Belê gefên Tirkiye hemberê Rojavayê Kurdistanê didomin her wiha eger heye ku operasyonek bejahî jî bê kirin. Em derbasî Lübecka Almanya dibin Hewaz Egê de Hewrêzkarê Ofîsa Peywendiyên Derve û Dîplomasiya Bereya Aştî û Azadiyê mêvanê min e. Silav bo te Kekê Hewaz. Kekê Hewaz gelo egera operasyonekî bejahî hemberî Rojavayê Kurdistanê lawaz bûye dîtina te bigirim? Silav û rêz Kek Cemal. Bêguman hûn dizanin yanî rewşa Sûrî piştî û rewşa Rojavayê Kurdistanê gelek leystivanên navdewletî li hundirê wê ne. Belkî gelek cara ev mijar wekî dibêje pifahî me xwe li ser kiriye. Baweriyê min de yanî ew gefên Tirkiyê niha li ser Rojavayê Kurdistanê bûyerên di rojên dawiyê de wek hûn jî sehet kirin çi nama wezîrê berevaniyê ê Tirkiyê ê Amerîka bê çi bi nama wezîra derve Almanya her wiha a Fransa Tê wê wateyê heta niha wek dibêje şefa kes nehatiye pêxistin. Şerekî em bêjin li ser Rojavayê Kurdistan werê darxistin. Ji ber hinek armancên sereke an sedemên sereke hebûna hêzên Tehalfa Navdewletî di hundirê Rojavayê Kurdistan de bi gumana me de ew sedem mane û daxuyanî wa yan helwesta wa jî tê wê wateyê hê ew armanc pêk nehatine. Ji ber vê yekê çi şerekî li hundirê wê deverê çêbê wê astengiyê li pêşiya armancên wa ê sereke li hundirê wê deverê de bike. Yek jê mesela grûpên tundrew û taybet rêxistina DAIŞ a jê mesela pêşveçûnên çareserkirina siyasî û her wiha peydakirina li hundirê wê deverê de. Em hemû dizanin yanî çi şerek kîjan devera Sûrî çêbê. Bi taybet em ev beşekî ji Rojavayê Kurdistan û şer tê de derkeve îro ew dever nêzîka 4 milyon kes xwe digire. Yanî xelkên wê de hinek xelkê wê deverê û hinek xelkê beyanî ê ji deverên cuda cuda penaber bûne hatine li wê deverê cî bûne. Ev wê astengiya xwe re bike. Li alîkî de wê bibe sebebê penaberî. A di wê wê bibe sedem nearamî, nepêdakirina aramî bibe sedem ew grûp yan şaneyên grûpên tendrew ê li hundirê wê deverê de dîsa şiyar bibin û dîsa rengekî astengiyê bi xwe re ev du sê baweriyê min de ez dibêjim du nimûnên mixabin gelekî xirab hene. Yek jê nimûna Efrînê, du nimûna Serêkaniyê û Girêsî. Kekê Cemal belkî em gelek caran ser rewşa Efrînê diaxivin, firahî û astengî û bûyerên li hundirê wê de çêdibin. Lê li Serêkaniyê baweriyê min de hinekî mafê xwe wek heyî ne ne yanî ne li aliyê ragihandinê de wek lazim nestandiye. Niha xelkên Serêkaniyê ê li hundirê Serêkaniyê de ne zêdeyî 25 kes Kurd in yanî 19 heta 20 kes Kurd tenê ji eslê 35,000 Kurd li hundirê wê deverê de man. Siryan û Aşûrî her wiha ser Tirkiyê desta têne jandin li hundirê wê deverê de. Kek Hewaz niha Serokkomarê Tirkiyê duhî ragihand ku ger rejîma Sûriyeyê were di herêmê de bi cî bibe û YPG HSD ji ji wan deran derkevin, ew operasyonekî bejahî encam nadin. Gelo planeke Rûsya, Sûriye, Tirkiye di vê derbarê de mirov dikarê bixwîne nirxandina te ger bigirim? Bêguman Kekê Cemal, Rûs hinek helwestê wê ji destpêk rewşa derbas bûyî li Sûriyê de heta niha dixwazin hemû lihevkirinê bibin bi ya rejîma Sûriyê re. Yanî ew ew lihevkirinê bi rejîma Sûriyê re gelo çiqasê dikeve li berjewendiyên biryarên navdewletî ê derheqê Sûriyê de hatiye standin û taybet biryara 2254 a Rûsa xwe ser erê kiriye. Gelo egera rejîmê bê deverê bê hebûna xelkê deverê li hundirê deverê de bê çareserkirina siyasî wê aramiyê xwe re peyda peyda bike wê çareserkirina siyasî bide pêş wê ev rewşa îro temamî Sûrî heyî û Rojavayê Kurdistan heyî wê çareserkirin jê re were dîtin ev pirsiyarên gereke werê kirin ev li aliyê navxweyî. Aliyê dî. Beşê biryara navdewletî. Aliyê dî hinek hêzên dî yê navdewletî li hundirê vê deverê de ne. Gelo wê Amerîkî bêdeng bimînin ji mesela vê hevkarinek vî rengî çêbê, tenê Rûs, Tirk û rejîm li hevdû bikin û rejîm vegerê vê deverê? Cihê Amerîka çi ye? Cihê hevpeymana navdewletî çi ye? Wê çawa ew armancên wê sereke daxwaz kirine yan ji welatê xwe û ji welatên şirîk li hevpeymana navdewletî re tê diyarkirin wê çawa Keke Hewaz her wiha dixwazim bizanibim niha îro civînek di navbeyna hêzên Rûsî û HSD de bûye. Rûsan ji HSD xwestiye ku hêzên xwe ji deverê bikişînin, vekişînin û hêzên wan li wê derê zêdetir bibin. Ango yanê zêdetir hêzên Rûsî û rejîmê bi cih bibin. Nirxandina te di vê derbarê de bigirim kekê Hewaz. Bi gumana min de 40 hevkirinê yek alî nakeve ber xelkê deverê de yek. Di do hek em li ser mesela serweriya Sûrî û belkî hinek ji va axaftina em ji aliyê meselê jî sehet bikin hinek ji aliyê rejîmê. Serweriya Sûrî ne bi vî rengî tê parastin. Serweriya Sûrî parastina wê pêşveçûna çareserkirina siyasî, avakirina destûrekî nuh e. Avakirina hêzek niştîmanî Sûrî ye berjewendiyê wê û armancê wê ê sereke ew bê parastina sînorê Timamî sînorê Sûrî û taybet nav de jî sînorê beşê Rojavayê Kurdistanê wê deverê de û her wiha hêzên navxwe ye. Gelo yanî pirsyar li wê dê de zêdekirina va hêza yan hebûna va hêza bi rengekî ji renga li hundirê wê deverê de wê astengiya yan pirsa siyasî çareserkirina siyasî bike pêş yan tenê ev fişar armanca sereke a rejîmê her wiha a Rûsî cidî tê rejîmê vegerînê li hundirê va devera de, vegerandina rejîmê li hundirê va devera de bê şert û merc, bê wekî dibêje pêşveçûnên siyasî, bê yanî îtîrafekî bi rengekî ji renga li mesela mafê Kurd yan mafê netewa hemûyê li hundirê Sûrî de bê gumana me de wê ne li berjewendiyê kesekî de. Belê. Îro pêwîst e lêvegerek Mesedê jî ji xwe re çêkê û qesebê jî çêkê xelkê deverê hêzê karin. Belê kek Hewa spas dikim bo te ji Lûbek mêvanê me bû.